Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh xwişk û birayên ezîz silavê Xwedî Teala ser we bin. Birakî me dibêje seydayê min di nav ereba de û nav hinek miletê me yê Kurd de jî bêje bel'e heye bel'a. Bel'a însanê ku dizîkê bike şubhetê ji yekî dizî bibin ji yekî diz û bibin ku zimanê wan dirajina Kevçîkî sor dikin û dibêjin ser ziman ê ku dizî bê zimanê wa dişewitê. Ê ku ne dizî bê zimanê wa naşewitê. Ku ev rast e derew e. Em bêjin belê elhemdulillah we selatu we selam ala Resulillah we ala alihi we sahbihi we men wala. Bel'a di İslamê de ev tiştê hat derew in. Ev tiştê hat tune ne. Însanê gotê vê kevçî ha bişewitê di ser zimanê wî nake neşewitê însanekî sihrebaz e. Yan madek daniye ser zimanê xwe heta ku naşewitê. Hema dibêjî ez ê diziyê bikim, ez ê vegerime cim însanekî bel'a, yekî gul eynikê binerê û yekî sihrebaz Ev heram e. Nerin cem va însanê ku van herekatê hatkin. Bel'a tiştekî derewe tune ye. Ev însanê ku eynikê dinerin û biriya cina, bê wela filan zêr û filan pera di filan de derewe. Eger rast be me ji xwe re zêr derxistibana. Eger rast me ji xwe re zêrê bin erdê derxistibana. Bêje Xwedê ji we razî be, van bel'ê hanakê bile behwariya bi wan newê. Va însanê ji eynê dinerin behwariya bi wan newê. Însana deccal in, sihrebaz in, bile malê we batil nexwin. Heta dema heke dî da, mên xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.